Rawangeha Sûriyê ya mafê mirovan îro ragihand ku Tirkiye hêzeke nû ya leşkerî derbasî xaka Sûriyê kir. Li gorî rawangehê karwanê hêza Tirkiye ji tank û top û alavên lojîstî pêk dê û ber ve gundewarên Hemayê çû ji bo çavdêrîkirina xalên Tirkiye li wê deverê. Rawangehê di 26 vê mehê de jî bilge kiriye ku hêzeke Tirkiye di dergehê Kefirlosîn re derbasî xaka Sûriyê bû, da ku çavdêriyê li xala Esserman li gundewarê Rojhilat Meerretin Neman di parêzgeha Idlibê de bike. Berê jî di 15 vê mehê de hatibû ragihand ku Tirkiye dê 12 xalên çavdêrî li Bakurê Sûriye û navçeyên Kurdistanî li Rûşatê Çemê Furatê ava bike û dest pê kiriye bi avakirina wan. Dê hemû pêdiviyên ewlehî û leşkerî bi berdewam dawîn bike li ser sinûr. Tirkiye bi berdewamî gef û êrişên ragihandinê li dijî navçeyên Kurdistanî li Rûşatê Çemê Furatê dike û dixwaze derbasî wan navçeya bibe. Lê Tirkiye heta çi radeyekî ciddî ye û dê derbas bibe yan na, ev pirsyar dê ji demê re bimîne.